اف دم و هر دم و خوش من تماشاوان نیجا ریزو سلاف وار بوار ولات بولات گرم به برنامه خمل ولات ایروژی 7.9 کیلومتر الباشور روشلات پایتخت هرما کردستان هولیره لناوچه کوی ما کوی دناف دچیادا هاتیه لیکرن جای کل ملی ملی چپ خویات که جرات بیشن سرکشی باوجی او تبع جای حیبت سلطان لملی من راسته یعنی الباشور کوی دشکی گله کی مزن هيك وشونا دخلو دانه ایجا دمکو مرف دبی کوی کت بیرا مرف حاجی قدر کوی کو نافدار یکش نافدار ترین هلبسکار و وجهکاری کرده او بخوا عاص خوا ج کوی یا اوی نقش خوا مهر خوا لهست و حضرا کردی خصی از ایرول باجار حاجی قدر کوی او دیسا یکش نافدار ترین شاعر و هلبسکار کرد دلدار یونس راوف لباجار وی بگرم باجار وان بگرم و جبو و بدم ناس کرن گرامن آخم ولات لکوی دست پید که فرمایز بین از بنی حاتم ایجا قلعه کوی اف درد عصر خدا قلعه که دیروکا ور دچه سردم آسوریان لی پشتی آسوریان هلدوشه حتی کنگی حتی 1830 میر محمد بگر رواندزی د سردم دسلاتداری خود 1830 دا لسر او خیمه کد سردم عثمانی دا ماه ورا جارک دن درست که پشت را اف دکوه دمک و اف منطقه اف هرم دکوه بن دسلات عثمانی جی د 100 سال 19 دا یعنی د داویا سال 1800 دا امدکارم بیجنج عالی والی بغداد و پارزگر بغداد میتhat پاشا و اف در جارک دن ته درست کرن ته رستورات کردن با آرمانجا امبیجن کاروبارین سربازی لشکری تب کارانین لوما آنها خلق کویش فرا رد بیجن چه دبیجن قشتلایا کوی دور هلا ور 7000 مترو السر 7000 مترویان tam li ser banê koyê ev der hatiye durustkirin yani çarnıqalê vira bajarê koyê bixwe. Li vir peykerek heye kê dixwazim ji were piçek behs bikim yek ji navdartirîn em bêjin goranî bêj ew dibêjin dengbêj û stranbêjên koyê Tahir Tofîq ew dibêjin lê Tahir Tevfîq ev peykerê wî ye li vira hatiye danîn li vira em müzexaneyekî çandî jî hatiye vekirin hema li milê min ê rastê temaşevanên hêja hûn dibînin pişt wira qebiristaneke şehîtliqeke li wir qebra kê heye li qebra yekem nivîskarê Siruda Kurdî yan jî em bêjin Marşa Kurdî Dildar Yunus Rauf qebra wî li wir e îja fermo em biçin ser qebra Dildar û di derbarê wî da jî hin malûmat hene ez ji bo we veguhêzim fermo ez benî. Ez hatim قبرستانا کویل سر قبرا دلدار یونس راوف که مگوت یک و دزانش خواهی بزن بن که یکم نویسکاری هم بیشن مارشا کردی یعنی سرودا کردی دلدار یونس راوف اف قبرا و یک و به اصل خواه اوجه کوی بود 1918 اندا لور جد دایک بود 1948 داجی و جان خوش دست و هی دسی سالیا خدا او سرودا یکم یا نتوی یا کرداش عالیه دلدار و هاتیه نویساندن دلدار وکه محلاسه کی وکه ناوه کی لیکری ام دکارن بیجن جبو دمک و ای رقیب نویسیه tabii Kejan Serdemi'de Kejan Salihli Kedere nivisiye hen agahiyen cuda hen edvi derbare dalgor hen zaniyeran dibêjin dema kol İranê digirtîgê hêdabûye nivîsiye hen kes dibêjin dema 1938 da li Bexdatê digirtîgê hêdabûye nivîsiye hen kes dibêjin li Kerkûkê nivîsiye axirî
dema yani dîsa ew agahiya ku herkes li ser dibêje temam e û ev e ku tê gotin ku 1938 da li Bexdatê û vî sirûda hanê vî şîra hanê nivîsiye û ev şîra wî ev marşa wî cara yekem di 1946 da di serdema avakirina Komara Mehabbat'ta bi biryara Gazi Muhammed weke sirûdekî marşekî netewî ya Kurda hatiye qebûl kirin ji ew roşûn da jî piştra hûn dizanin ji xwe Komara Mehabbatê û têk diçe hildiweşe îro jî weke marşa netewî ya Kurdan ev marşa ey rakîb tê qebûl kirin li ser wefata wî hin îtayên cuda cuda hene di 12 mijdara sala 1948 da li Hewlêrê li sînemaya Hemrayê yani bi manaya sor Hemra tê wî manayê bi erebî û pêşandanek hebiye ji bo fîlma Selahattinê Kurdî tê gotin ku di dema temaşeya wî fîlmê da qelbê wî û têk diçe û em bêjin hêzên lezgîn tên yê tenduristî wî vedguhezin ji bo nexweşxaneyê lê di rê da wefat dike û yekem nivîskarê em bêjin sirûda netewî ya ku Kurdan ji hemî ji aliyê hemî Kurdan ve weke sirûda netewî ya niştimanî tê qebûl kirin lê li ser wefata wî îddia hene ne pişt rastkirîne dildar di ciwaniya xwe da çawa dibe ku 30 salî wefat kiriye bêguman berî wî jî hin nexweşiyên wî yê cuda cuda hebûne lê îddayek heye dibê hatiye jehrîkirin ji ber wî canê xwe ji dest daye. Koyê ew bajarek ku serdema Osmanî da gelek demekî dirêj dibin em bêjin çi hukmraniya Osmanî da maye el qişlayê me rast li mêvanekî hatim ku ew jî ji Almanya hatiye vira İsmail Tenya rojnameger û nivîskar demekî dirêj li vira mamostê tê kiriye malumatê wî hêzê de tirin ez dixwazim ji wî bipirsim mamoste tu bixêr hatî ji Almanyayê heta ev der zor zor bo çi te hatî ez benî tu hatî biharê û geşt û وزاريت بوتش تهاتي ألمانيا والله من بريكو توشي أو هاوريانا بوم ليرة بريكو تاتم من سالانة سرداني كردستان دكم أو سال بنيازي سرداني قوري دلداري شاعر هاتينا بله تصویرێکی ji bo koyê ku tu bikî koyê şûnekî çawa ye mejiyekî çawa xwe digire warê wêjekarî siyasetî hizra netewî da bo Kurda şûna koyî çi ez benê کۆیە یەکێکە لە شارە دێرینەکان لە شارە کۆنەکانی کوردستان و لە سەردەمی عوسمانلیەکانەوە هەتا ئێستا لە ڕووی پێکاتەی دانیشتوانەوە شارێکە هەموو پێکاتە ئاینیەکانی تێدا بووە بەبێ گیر و گرفت لێرەدا ژیاون بە ئاشتی پێکەوە ژیاون بۆ نمونە لە سەردەمی کۆندا دینی جوولەکە ئاینی جوولەکە لێرە هەبووە ئەو جوولەکەش لێرە لەگەر کوردە مسلمانەکان وەک برا ژیاون بەڵام بەداخەوە بەهۆی کاروباری سیاسیەوە لە پەنجاویەک کۆچیان کردیۆ ڕۆیشتینەوە هەروها مەسیحیش یەکێک بووە لە ئاینە زیادیەکان ئەوانیش هەتا ئێستاکە لە کۆیە دەژین و لەو گوندانەی دەوروبەر بە تایبەتی هەرمۆتە کە مەسیحیەکان لەوێ دەژین و ئیسلامەکان هەم لێرە دەژین لە ڕووی سیاسیشەوە یەکێکە لە شارە زیندووەکانی کوردستان چەندین سیاسەتمەدار لە هەموو پارتەکانی کوردستان لە ڕووی چەپەوە لە ڕووی نەتەوایەتیەوە لێرە گەورە بووینە و لێرە پەروەردە بووینە و لێرە ژیاون. نەوەشەوانە نێژە لە ناو کۆیê li ber peykerê Hacı Qadirê koyê me ev warê wî wargehên xewn û xeyalên netewî yê Hacı Qadirê koyê bûye ku peykerê wî jî bo ku xelk binasin geştyarek ku tevêr binasin peykerek wî li ber pirtûkxaneya kütûbxaneya giştî ya koyê û hatiye danîn ji dayîkbûna Hacı Qadirê koyê 1815 hin kes jî dibêjin 1820 û di
هەلبەستکار و شعر و وەژەکاری ناودار یە سەد ساڵە نۆزدەمین یە کوردە کو ده حەزەر و حایسد و نۆد و حەفتان دا تەماشەوانی نێژە لە ستەمبۆلێ canê xwe ji dest dide diçe rehma Xwedê û cinazê wî jî li Stenbolê li qebristana Qaraca Ahmed tê definkirin. Hacı Qadirê Koyî dema ku meriv dibêje muqayese bi Mela Ahmedê Xanî ra têkirin ku ew sed salê ew nivîskar û şairê mutasavifê sed sala hevdemîn bû weke yekem em bêjin berhema ku hêst û hezra netewî têda weke memûzîn berhema Ahmedê Xanî tê zanîn di warê em bêjin damezrandin û avakariya fikra netewî ya Kurdî da Hacı Qadirê Koyê jî weke Ahmedê Xanî yê duyem tê bi nav kirin. Yani gelek em bêjin wêjekar û çi dibêjin şaîr û helbezkar û siyasetmedar li ser vî babetê niqaş dikin gelo Ahmedê Xanî yekem ew ê ku fikra niştiman perwerî ya netewperwerî xistiye nav wêjeya Kurdî yan jî Hacı Qadirê Koyê ew niqaşî her berdewam e lê yek ji mezintirîn şaîr û helbezkarê Kurd Hacı Qadirê Koyî ev Koyê îro bi navê wî tê zanîn weke di destpêkê de me amaje pê kir ev cîhanê warê xewn û xeyalên netewî yê Hacı Qadirê Koyê bû mixwast li ber pirtûxaneya giştî ya Koyê ez peykerê wî jî nîşanî we bidim niha gera min li nav Koyê berdewam e. Ez benî li Koyê tiştekî bala mikişand awha tiştek ku bala mikişand çî wal milê min ê çepê lê min ê rastî. Li vira gelek qesab hene her qesebek jî goştê xwe awha bi derva daliqandine. Li Tirkiye û Bakur li Amedê li derê din jî bi vî rengî herê em dibînin ji bo ku xelk zanibe ew der qeseb e lê li vira bi piranî hema li vî cadeya hene li vî bazara wî çend dikan hene zêde sî û du dikan hene yani qeseb hene lê ku goştê wan tev li dervan e. Goşt xerab nabe ev mintiqayekî gelekî germ e havîna germayî dertê 5 derece 5 derece val vira qesebek heye kêr û şûr û mertalê wî di ber wî da ez ê ji wî bipirsim bir ew ji bo min vebêje ka çima goştê wan dervaye çima goştê wel dervaye كاتيت وبياني ساعات بين زيتو لقصاب خانه ديتو يركانه تا ساعات دغشتك نامينه لبازار ده دوش دكانه كان من همو لبشتوي ايما يعني تو كلو سري ودي غشت قنازين قصابه ثاني ندري جلي دكانه كان قچكنه يعني هلا بداياتي وكدكان دروس كا قچكن كدي كزني زين لو قصابي انا ما بس مزبور مجد بليره ده ما بس ki ticariye wan heye dibêje dikanê me piçûkin hemî baş tane ji bo ku xelk bizan be qesabin goşt firoşin loma me goştê xwe dersê derve baş e temaşevanê necal her bajarekî Başûrê Kurdistanê rojane sed hev heywanê mezin wate conge û golek tiştê wilo herî kem di siçî divê pestê şerjê kirin ji ber çi ji ber ku zêde ji goşt hez dikin baş e îja li vira kebabçiyek heye temaşevanên hêja navê kebabçî birayan e ji ber çi ji ber ku du bira wira bi rêve dibin ciyekî em bêjin 35 sal ku emrî wî heye ji xwe li vira kebab yani ew tişta ku em jê ra dibêjin Adana kebab ew tişta ku em jê ra dibên Urfa kebab li vira lokanteyekî xweş heye bi vî rengî awha kebabê xwe hezir dikin hosta jî li şîşe dixe û dixwin ez biçim hindir binhêrim ka çîroka vira çi ye Selam aleyküm. Başî keka. Li Koyê kebabçî birayan çima dibên birayan du bira vira bi rêve dibin birayek tûyî birayê mezin tûyî او دو براي tu ne birayê wanî tu nînî tu او evî دو مان براينا tu mezinî yan ew mezin e او مزنا ew mezin e eva birayê piçûk baş e kebabê te çi taybetiye wî ye çi xweştiye تايبتي او اما غوشتي تاك دينين goştê xweş غوشتي مشكل لي دين غوشتي دونجي حيواني لي دين تجي حيواني فرقي هي اما ez benî li vira birayek heye çend navê te çi ye زنجي cengî لام فالكوا كدشت كوية تيكتو لام فالكوا erê اما هاتي نشار كهاتي نشار هات ميرا تا استليرا ما نابي خد دوباره بكي. ناو زنجيا بعربي حربي
Ez zenci fam dikim tevan şevanı neja. كمان Her halde بالعربي ده zenci. آه. Zenci. بكردي زنجي بعربيش حربي Valla di navbera ze û ceyê da tiştek dibêje eni zanim cengiye, eni zanim zenciye. Me her fêm kir ku zenciye. Baş e. Kek zenci. Bele. Çêroka te çi ye? Çend saletin vir şoldikî? والله من لهشتا وشتا Heşte û heşta vir va. Dibe çend sal takribi? Sî û تقريبا سيو تسار وسيو بيز لو مصطفى سî û çar saletin vir dixebit. Evet. Ema roja tu ji dayîk bûyî te dest bi kar kiriye tu çend salî? لا عمري 12 صالي اشتا مو ملينا هاتبو Belê. من دارهم 12 صالانه هات مينا Sî û sê sal, sî û çar salin tu vir kar dikî. بس لينا Divê tu anha yê te met'amekî te taybet heba. Lê tu hêl vira xebatkarî. الحمد والسنة واخوة دبي دبي ان شاء الله Yê bibe. ان شاء الله ان شاء الله خلينا قناعات نضغط. قناعات يا قناعات Tu gelek hez ji vira dikî? خوش عليهم Ji te hez dikin? Baş e. Ku ayıp te da tu ne betxwazim bizanim mehanet tu çend lira kazanç ki çend maaşê te muçeya te çend e? معاشك كم قناعات فيه الاخوي بس Çi ez jî bizanim ka qenaata min jî pê çê dibe çê nabê. لن يزيدش مليون تقريبا مليون Milyonek dinar. ايش بجويرة إيش إيش Cüre iş. ها بجويرة إيش Yani çend dolar, mehanet çend dolar. دولار تقريبا حفظ ورقة 700 دولار تقريبا Hafsıt dolar. Hafsıt dolar heke ku pere Türkiye ve dolar rana dev dore 15 bejin çarda ütüşte. Ha باشه ترى تتكي يعني نجول دهم ترى تتكي تما شوان نيجا مطعم برايان كبابك نافدار لفر ارجي 20 سال الفر تو چند سال الفر اوشته كيفن ترى من یک سی 4 ساله یک 20 سال الفر قوات بفرا باشي بخير بك زحمت نبي ازوها بگیرم اوی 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 کباب برایان ناوی وی رستوران برایان دو برا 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 دبن شونه کی küçük و خوشک و دبن نیو رول تواهی باجارن باشور کردستان خالتن kebap دخون گل لکش kebap حزکن لی kebabı ما خوشترن یه ترکیه گل خوشی kebabı Adana ما خوشه Urfa ما خوشه دست خوش بیل زور زور سپاس جرا اول لندرا 1634 دا او ستایلا اوتیلانیا مدرن او چاق درست بیا بریا ویجی خلق بازرگان جبو کو بچن درکی و دم درج ریدشون جبو راوستاندنی ده هاتن ل کروان سرای دمان اف جی جوان جهان یک ناف قیصریا دیروکی یا کفن یا کوی دا کوی بخواد نافبرا سلیمانی و پارێزگا سلیمانی و حولێ دا جێهدەگراش بەروی شوونێکیان کارم بێژن لە سەر ڕێیا بازرگانی و هاتن چوینەژی سووریژی ئیرانجی گەلێک دەوەرێدن ئەو بازرگانی کۆ دەهاتن کەل و پەلێ خوا لەڤرا ڕادوەستیان شەوێک دمانیان دو شەو دمانیان سێ شەو دمان داویێداژی دەوام کردن. لكويل دكان كيما السلام عليكم السلام ورحمة الله. دكان فرتي قماشة تما شبان ايشا كوم اكشن هاتنا ايش خرا قماش بسنن شواي كاكو ايش تباشا والله ناخذ ديبة زاد باش الحمد لله. تشفرو تبا تشي تفرو ساعة هو بود لينجو بكراسان بو كراسي ديبة. اه ام خاطنا استنج بوخا بله. ارزانه بهاي داي ارزانه بهاي ارزانا بره ارزانا يا جرانا. والله باش باش تب چندی کری چند لیرا کری 50 50,000 50 دینار 50 دنيا چند مترو 4 مترو لقل جرك شدي. باشه جلو برگی کردینه بله في دارتش کوی بله آها باشه و بازار نکر بلکه اشترا ارزانتر بکره ان شاء الله ان شاء الله از دیاریه بکن بیا دستورت هیا بدياري بو بقري. نا دست خوش خوازی به یازی تشتکی دست خوش به قلب سا نامتا چی دا؟ هاورین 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 چه نوه که خوش دیوانا چیب که واج بوته یا جبو که چکاره أنا باخذ يعني با خوما بو خواهی آره. هر اف جلو برگی کردین خواهد کی بله هر بیجی فرمو از بینی دست خوش بمبارک و پیروز به چندک لفراهی همی باجارن باشور کردستان تماشاوان نجا جن و کچ خاطی که هاورین تو خوازه تشتک بیجی که بیجی
خلاص صحبت بك يا برمو ببرا زحمت تبع بلمتي ببرا اشتغل دانش دابلم تبي بيج هلا دانش امي خلاص صحبت السلام عليكم سلام ستة شو حالك الله باش النخوي باش. بالزابي تش كوي ياش قندي كوي قندي كوي كي جا قند سوير الله ها سوير الله سوير الله قندي سوير الله يا قندي سوير الله جن حمي فان جلال خاطر كوي بله تستان انا تب قماشتان بله تقول 4 مترو وتبهاري الجا كي يبدرو طب خد درو لا خيات خياط درو بله. خياط يعني ترزي از بني ام دبجن ترزي درون كار او دبن خياط شي بيبكي عربيه بيكي اف جليش بو تمني وقته كاتش جوان شل خادك كاتشكن جوان يكون نزوجي يا خاما او شل خادك يجي زوان ترى وانا بس ولا تمني خوما وانا انا جوان كاتشكي جوان يا جوان تر مثلا كي جانا كاتشكي جوان اوي صور زر كاتشكي او بو غنزان دبي باشه زلامته چی شولdu ki? تعيش دكا بوليسا Polise. بله Aha. باشه. دل برنامه خملا ولاد خو تماشا بکی. باشه. ناوی برنامه خملا ولاد. اي باش دمانگی رمضان داته تماشای خو بکی. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله بیجه به خملا ولاد تماشا بکن. خمنا اولاد تماشاك